پیفدار وزارت دەرەوەی ئەمریکی هەدەر نورت زوو ریاکسیۆن لە هەمبەر پلانە رووسیا دیار کرد کو مۆسکۆ دێ بەرسەڤا دەرخستنا دیپلۆماتên xwe ji ئەمریکا، بریتانیا û 25 welatên dî bi dawek bersivê ji bo jehrîkirina casûsekê beriyê Rûsî û keçawî li Brîtanya. Wê got tolestandina Kremlin nerewaye. نەهەوجەیە رووسیا وەکی قوربانیەکی ڕەفتارێ بکرد. قوربانیên سەرەکیên vê bûyerê ew herdû kesene ku niha li Brîtanya li nexweşxanê dene. Wezîrê derveyê Rûsî Sergey Lavrov biryara derxistina diplomatên Emerîkî ragihand û got jî ew dê diplomatên welatên dî jî ji Rûsya derxin. Dê pîvan du alî bin, lê nel vî demê wextê ez diaxivim. Balyozya Amerîka Huntsman seredana wîzareta me dikir, ku cêgirê min Sergey Rêkov dê wî haydar kir bi navaroka pêngavên me dijî Amerîka. Di hevpeyvînekê de digel dengê Amerîka balyozê Emerîkî li Rûsya Jan Huntsman got derxistina 700 diplomatên Emerîkî ji Rûsya par ziyan gihande xelkê Rûsya û peywendiyên dualî. Birastî karîgerî li karîna me kiriye ji bo dana alîkariya rawişkariyê li deverên got ez bawer dikim pêwistiya wê pê heye ji ber got ew peywendiyê mirovan bi hevdûre ye û ya ez dibêjim sûdavan peywendiyan demek dirêjtir bistîne. Huntsman got jî Amerîka heshta dixwaza rêkên peywendiyan digel Rûsya bimînin ji bo çendîn pirsên weka kontrola çekan, krîza Kuriya Bakur, Sûriya û aramkirina rewşa rojhilata navîn.